Navê Xwedê mezin û dilovan amade bûyêt hêja. Ez gelekê xweşhal im ku ev ro gel we yê beşdar im di vekirina ev projeyê stratejiyê giringê geştyarî li serê Çiyayê Zawa li Duhokê. Bêguman ev proje dê xizmeteka geleka zor ya ne bi tenê xelkê Duhokê belkî hemî xelkê Kurdistanê û wan geştyaraş diket yê ku seredana Kurdistanê dikin. Bernameyê hikûmeta herêmê du amancê serekî me hebûn. Yek çaksazî ya duyê hemecûrkirina abûra Kurdistanê. Li bernameyê hemecûrkirina abûra Kurdistanê de me pêxweş e û hemû hewlêt me ji bo hindê bîne hem hikûmet projeyê geştyarî gel bernameyê diyet aborî li Herêma Kurdistanê de wekî kiştûkalî, wekî senetî yan pîşesazî cêbecê biket. Bo hindê de serçawêt dahatê li Herêma Kurdistanê zêde bibin û em mecbûr nebîn bes pişta xwe serçawekê dahatî dahat bibestîn û girêdeyîn. Lêre de cê xwe de ye spasiya hemî wan kompaniyêt kertê taybet bikeyin ku digel hikûmetê de beşdar bûyî bo cêbecêkirina çendên projeyê stratejî. Û lêreş cê xwe de ye ez spasiya kompaniya UB Holding bikem ku ev projeyê hûyê bi serûber û ciwan lêre cêbecê kirî. Hêviya me ew e ku beşdar bin berdewam hemî kertê taybet ge hikûmetê beşdar bin zêdekirina projeyê geştûguzarî û pîşesazî û kiştûkalî û cêbecêkirina ew bernameyê diyet hikûmetê heyî bo pêşexistina jêrxanekê aboriyê bi hêz li Herêma Kurdistanê de. Bernameyê me yê dî çaksazî bûya li Herêma Kurdistanê ku roja berayê me yê dest avêtiyê û heta ev ro em dê berdewam bîn. Her çend e karekê asan niye û gelek astengîş yê bo vê kabînê û bo me hewl dayî dirust bikin. Bo hinde ev bername wekî xwe cêbecê nehête kirinê bes ez we piştrast dikim ku dê berdewam bîn li cêbecêkirina bernameyê çaksaziyê li Herêma Kurdistanê de we Xwedê piştîvan bît, hingî ji piştîvan bin, çi tiştek pê çênabît rêkê li me bigirît. Rast e asteng zor in, rast e rengê berjewendiyê di geleka digel hindê nebin çaksaziyeka rasteqîne li Herêma Kurdistanê de bête cêbecêkirin. Bes ez hez dikim hing bizanin ev tiştê me kirî me bîr û bawerê kirî, me baweriya bi Xwedê hebî û zêde û bawer me bi xwe zêdeş baweriya Piştîvaniya Hengû hey wekî xelkê Kurdistanê û çaverêyê piştîvaniya Hengûyî nebû hindê berdewam bîn li cêbecêkirina bernameyê xwe yê çaksaziyê sertaserê Kurdistanê de. Saleka nexweş me pirê kir. Ev korona hatina koronayê û zor dabezîna nefta yanê se'ra neftê û barê aborî ku têk çûyî karîgeriyeka xirab li ser Herêma Kurdistanê û jiyana hevwelatî di Kurdistanê kir. Bes cê xwe de ez spasiya xelkê Duhokê û yê hemû Kurdistanê bikem bo hindê di xwe ragir bîne û baweriya xwe bi Herêma Kurdistanê, bi kabîna hikûmeta Kurdistanê li dest nedaye û piştîvan bîne heta vê gavêj. Sererayî hindê ku budce Herêma Kurdistanê ev e bûye heyva yazdê hêjta li hikûmeta Iraqê bo herêmê nehatiye, bes em yê pê çêbît berdewam bîn û ne bi tenê berdewam bîn belkî projeyê stratejî ji Herêma Kurdistanê li ser hemû astê Herêma Kurdistanê projeyê stratejî vekeyn û dest pê bikeyn. Cê xwe de ye spasiya hinguhemiya bikeyn û ez hez dikim Wê bawerê de bin û dilniya bin ku li dahatî de dê wezê Kurdistanê înşallah berev wezekê gelekê baştir çît, aboriya Kurdistanê dê pêşkevît. Bo vêş me pêtiviyê piştîvaniya hingoya hey, beşdariya hingoya hey, çi wek hawlatî, çi wek kertê taybet, çi wek hikûmet, em îş digel we dê heme hewlekê deyn bo hindê Kurdistana xwe berev pêştir bibeyn. Seqamgîriya emnî û siyasîş ya giring e. Bi wê çendê em ê digel wê de ku seqamgîriya siyasî nav Herêma Kurdistanê de bête parastin û seqamgîriya. Asayîş û tenahî û emniyetê ji Herêma Kurdistanê bête parastin û ya em pê çêdibîn dê keyn bo parastina jiyan û kerameta xelkê me. Min nevêt ez zêde wextê hingo bigirim li dîmayiyê careka dê destxweşiyê li hingo dikem, spasiya hingo dikem. Hêvîdar im rojî û taetê hingo Xwedê qebûl ket. Înşallah Xwedê temenê serokê me dirêj ket û Xwedê Kes û karêt şehîda sebr û tehemulê bidetê û mertebêt mezin bidete şehîdêt me û heme ew kesêt ku ezîzêt xwe li dest day. Înşallah yê cêwa biheşt bît. Em minetbarêt zehmet û mandîbîn û xweragiriya pêşmergay ne, lêre careka dî spasiya wan dikem û hîvîdar im hink hemiş xelkê Dihukê, xelkê parêzgeha Dihukê, xelkê Herêma Kurdistanê wextekê xweş in ku hebîtin û Pêç wextekê xweş li vi projeyê û li cihê dîş li Kurdistanê cihê gelekê xweşê hey hîvîdarên ew cîş bêne çêkirin û bêne di xizmeta xelkê Kurdistanê de. Gelek spasiya hingû dikem. Înşallah dê het serkeftî bin Kurdistanê ji di her ya avedan bît.